Hezên parastina gel hepekê êrişên artêşa Tirk adagirker yên li ser garê têk birin û artêşa Tirk di çardê heman mehê de vekişandina xwe ji herêma garê rakand. Dayikên gerîlayên ji bajarê Hesekê serkeftina zarokên xwe pîroz kirin. Dayika Şehîd Ahmed Kîm, Ezmêran Mihemed serkeftina gerîlayên li dijî artêşa Tirk adagirker a li garê li rêber Abdullah Öcalan û tevahî gelê li herêmê pîroz kir. Ez vê berxwedaniya li garê li serok a pîroz dikim û li temamê girê la pîroz dikim. Dewleta Tirkî êrişî garê kir wek kompla golser serok kir yanî tê difeşilî. 15 Şibatê wek kompla golser serok kir. Berdewamiya wê kir. û tê dişkest û înşallah wê tim jî tê dibişke. Dayika Şehîd Qehremançîk Sultanê Murad jî got armanca dewleta Tirk adagirker ji êrîşan ew govîna gelê Kurd bişkîne. Gîrîla xwedî behweriyê û ticar behweriya wê naşke ji ber şagirtê serok Apo ne. Tiştê got serok Apo erêt hepsê de bes fikrî azatin û em ser wê fikrê dimeşin, zarokê me ser wê fikrê dimeşin ew nikarin îrada me bişkîne. Bi kîmawî tê me, bi teyaratê me, bi debabatê me, bi çi kesê bibîne zeîfê pêr alîkarê bes ew nikarin îrada me bişkîne. Dayikên gerîla bang li gelê Kurdistanê kir goyekîtiya xwe ava bikin. Bi aqilane tev bigerin, li geşdanên derdora xwe binêrin û li dijî êrişên li ser tevahî Kurdistanê bisekinin.